Navê min Nûr e, ez ji bajarê Qamişlo me, temenê me 21 salî. Ez xwendekara Zanîngeha Rojava me, beşa îtîsalat. Bi rastî destpêkê ez salek min çêbûye ez di mecalê gula de me. Destpêkê em sê keçik me dest bi vî karî kir. Lê ji ber her du hevalên min din dûr bûn, no ez li Qamişlo bûn ew her du din dûrî Qamişlo bûn, nikarîbûn berdewam bikin vî karî. Wek hîwayetekê bû destpêkê ez gelekî kêfa min ji gular dihat û min ji xwe re got çima ez nakevim vî mecalî de, çima ez fêdakê li malbata xwe jî nakim û di aliyê xwendina xwe de jî ez ê fêdakê lê jî bikim. Û ji xwe kêfa min gelekî ji war tê. Yanî dema ez baqek gul destê kesekî dibînim û ez wan nas nakim jî gelekî kêfa min tê. Min xwest ez hestekî têxim dilê her kesî de bi va gula. Destpêka ez min kar kir min da dayika xwe û xwişka xwe û hevalê xwe wek min nerîna wa girt ser karê xwe. Wek ku em giştan destpêkê ez ne zêde tê di wek ez bê profesor bûm û gelekî tê dizanîbû na. Lê ez demekê bi qasî şeş heyva di derekê de ez min kar kir û li wê derê de jî gelekî min xwe pêş xist ji hemû aliya de. Me belîşên baqê gula û standê xitûbê û gelek tiştê ku girêdayî gula me li wê dekê jî çêkir û gul dema du kes ji hevdu hez dikin dema dihatin cem me berê xwe didan cem me û ew gul ji cem me dibirin û dida destê hezkiriya xwe gelekî em pêş hatibûn û kêfxweş dibûn û wilo me berdewam kir û em heya roja îro bi rastî ca piştî karê xwe me bi dawî bû ez ana li malê kar dikim û ez ê berdewam bikim li malê. Ez dixwazim her dem em bîra hevdu bi gulekê bibin. Ji ber ku ew gul hestek e, em pê hezkirina xwe şîrove dikin û bi rastî ji bo xwe jî ez dixwazim pêşkevim bêhtir di vî mecalî de û ez bigihêm astek baş ku ez pê serê malbata xwe bilind bikim.